Di serî de em jî wek em bên jinên Bakur Rojhilatê Sûrî û bi taybet jî jinên Kobanî tiştê hane ku em bên ku em guftugo bikin di vê rewşê me yî dawî de sîstemên hane ku têne çêkirine. Careke dinê em bên entegresyonê hane ku tê çêkirine. Yanî vaya gişkî bi xwe re nî em bên gelek tiştan digirê dest. Yanî çawa ku niha em dibêjin di nav sîstema hane heyî de yanî çawa bi hikûmeta nû re careke dînê kar xebatê jin, sîstemekî ku em bên 14 sal in careke dînê li ser piyan e. Sîstemekî ku tevahî jin hemêz kir. Yanî bi kîjan rengî, bi çi rengî di nav sîstemekî dûn de dikanê em bêjin cê xwe bigirê. Yanî helbete me got 14 sal ji tekoşînê yanî hîro jî sîstemek li hemberî sîstemî hane heyî tê avakirine, entegrasyonek tê çêkirine, vaya gişkî bi xwe re nî bê çi bînê ye. Yanî niha me got yanî çawa ku di sîstema hane ku em dibêjin tê de yanî careke dînê kar û xebatên hane ku bi taybet rê hevalê jin didine meşandin bi salan e, tekoşîna ku li hemberî zihniyeta desthilatdar, zihniyeta DAIŞ'ê, zihniyeta em bêjin rejîma Be'es ku li vê derê bû ew jî xwe li ser jinan ferd dikir. Yanî ti kar û xebatên hane ku jin bikin yanî me didî yanî pir lawaz bû, pir kêm bû. Ew jî careke dînê bi rêxistinên hane ku bi salan e, careke dînê di hundir sîstema rêverberiya xweser de, di hundir sîstemên û kar û xebatê jin de careke dînê parastina mafê jin hate çêkirin li ser rûyê erdê û her weha hetanî roja me hîro hîn berdewam dike ye. Sîstemekî ku ti ferq û cudahî nekire nava jinên Ereb, Kurd, Aşûr, Suryan, Ermen, tevahî jin Yanî careke dînê bû sîwana tevahî jinan li Bakur Rojhilatê Sûrî. Sîstemekî ku tê de yekser rol û misyona jin careke dînê digirtine dest. Yanî di vê derê de yanî em bên helbete çi mijar bû, çi nîqaş bû, em bên li kê derê bû yanî me got bi 14 sal in tekoşînekî ku tê de nî yekser jî jin em bêjin sereke tê dîtin rol û misyona wê. Ji bona vê yekê jî ku em dikanibin çawa va destkeftiyên xwe yanî wek em bêjin tevger û hereketên jin yanî di hundir Sûrî de û li dervayî Sûrî careke dînê em behsa mafê jin dikine, em behsa tekoşîna bi salan dikine, em behsa zihniyetekî ku careke dînê bi destî em bêjin rêhevalê jin ku em bên guhertin û veguhertinên hane di va salana de hatî çêkirine. Ji xwe em bên di sîstema em bê rêverberiya xweser de ji komînê de bigire sîstemekî hevseroketî bû. Ji xwe cudabûna sîstema rêverberiya xweser û ji a dinyayê tevahî ku sîstemekî hevseroketî careke dinê li vê derê heye. Ti ferq û cudahî me got nekire navberî jin û mêr. Hevsengiya hane careke din di navbera jin û mêr de da avakirin ku ew jî bi rengekî wekhev, bi rengekî edalet, bi rengekî ku Em bêjin jin û mêr li kêrekê hevdi di hundir komînê de kar û xebat bidine meşandin. Sîstema hevseroketî yanî ji komînê de dest pê dike, derbasî saziyan dibe, derbasî desteyan dibe, derbasî em bêjin astên hane ku tê de nî jin dikanibe kar û xebatê xwe bide meşandin. Bi rastînî jî me got yanî ji projeyên hane dest pê bike yanî di vê derê de çiqas ka projeyên hane ku ew jî careke dîn bi berxwedanî û bi tekoşîna jinan ku çawa Di hundir sîstema rêverberiya xweser de ku em bêjin projeyên hane dihatine avakirin, yanî careke din em bê bi bi tekoşîn, bi berxwedanî, bi destkeftiyên hane ku me bi dest xwe xistî 14 sal in, ew jî em bên di di riya hevalên YPG ku çawa va riya careke dînê ji me re misogeriya riya azadiyê kirin di vê derê de. Helbete jî li ser va berhemana careke dînê hetanî Roja me hîro li ser vê em kar û xebatê didine meşandine. Yanî me got belkî no ku em dikanibin di hundir sîstema nû de çawa kar û xebatê jin careke dînê di hundir sîstema dewletê de entegrasyonê hane ku niha têne çêkirine ji qadê perwerdê de bigire, ji aborî de bigire, ji Em bêjin tevahî sazî û dezgeyan de bigire ku careke dînê jin dikanibe kar û xebatê xwe berdewam bike. Yanî berî her tiştî ku em dikanibin mafê jin biparêzin, pêwîst e di hundir destûrî Sûrî de careke dinê. Kar xebat yanî di alî jin de bê çêkirin ku em jî dikanibin sîstemekî ku ji bo parastina mafê Kurdan, ji bo parastina mafê jin bi taybet yanî di pêwîst e di destûrî Sûrî de ku hîronî em bêjin ew komîteya hane ku li ser astî Sûrî hatî avakirin ku ew jî dikanibe guhertin û veguhertineke di hindir destûrî Sûrî de ku çawa em bêjin her kes ku bige mafê xwe, mafekî ku Em bêjin dervayî zihniyeta rejîmê ya ku em bêjin maf yê ku em bêjin di hundir Sûrî de netewên hane ku di hundir Sûrî de jiyan dikirin her kes yanî bê maf bû bê ew bû careke dînê em hêvîdar in ku hundir sîstema nû de ku her kesek bigê mafê xwe yanî li ser vî esasî ji ber ku hîronî Berxwedaniya hane ku me got, di hindir sîstema nû de careke dînê vê berxwedanî ku em bêjin rol û misyonê jinan di hindir entegresyonê de ku em bi rengekî rasterast ti rol û misyonê nedine jinan, di vê derê de Sûrî ber ve xeteriyeke mezin wê here ye. Niha em bêjin wek em bê jin çawa ku hîronî di hindir Sûrî de em dibên pêwîst e di destûrê Sûrî de Ew jî careke dînê mafê jin, careke dînê ku em bêjin sîstema ku bi salan e hatî em bên bi dest xistin, destkeftiyên hane ku jinan bi dest xwe xistine pêwîst e di hundir destûr de bê parastin. Fes ji bona vê yekê jî yanî me got ne tenê ji bona mafê jinê kurd pêwîst e ku di vê derê de tevahî jin her jinekî ku behsa edaletî, behsa wekhevî, behsa azadî, behsa Yanî va projeyên hane ku jinan careke dînê ber ve azadiyê va dibe, pêwîst e her jinek îro em destê xwe bikine yek ku em dikanibin li hember zihniyeta ku jinê qir dike, jinê tune dike, jinê em bêjin mehkûmî malê tenê dike, pêwîst e ku îro tekoşînekî bêhempa bê meşandin. Yanî helbet ez ji xwe bi salan e. Me got yanî çawa ku zihniyetekî ku careke dînê li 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 Sûrî tevahî em bêjin jin mehkûmî em bêjin malê kiribûn, nedikanibûn kar bikirana, nedikanibû xebat bikirana, nedikanibû nêrînê xwe yanî derxistana, pêwîst e ku hîronî em bêjin di va entegrasyonê hane ku tê çêkirine yanî bi rastînî yanî em demên hane ku nîqaşê têne çêkirin, demê hane ku em dinêrine yanî çiqas ka entegrasyonê hane ku têne çêkirin li hember sîstemên mê hane heyî em dinêrine yanî em bêjin ew jî ne kêmî em bê zihniyeta hane ku careke dînê rejîmê li vir dida yanî ti rolê esasî nadine dest jinane yanî çima hetanî niha Di hundir sîstema Sûrî de wezareta jinan tune ye. Pêwîst e va xala bê nîqaşkirin ku ew jî dikanibin di hundir sîstema Sûrî de wezareta jinan yanî belkî rast e bi rengê mektebe, bi rengê lijne, bi rengê ew rol û misyonekê didine jinan bes ino ew jî em nikanin jinan mehkûmî mudîriyekê bikin, lijnakê bikin, mektebakê bikin. Pêwîst e di hundir Sûrî de. Û tekoşîna hane ku rêhevalên YPC'ê dane meşandin bi salan e. Pêwîst e ku em va destkeftiyana bidine parastin. Wezareteke Sûrî hebe ku ew jî jin careke dînê di nav xwe de bihewîne. Yanî me got tu çiqas ka kar û xebat yanî binirxînî helbete yanî bi hezaran rêhevalê jin yanî em bêjin şehîd bûn ku em dikanibin hîronî di saziyan de jî cî xwe bigirin ku em dikanibin parastina behsa parastina mafê xwe bikin. Ku em dikanibin di hindir sîstema Sûrî nû de di di alî destdûr de nîqaşatê xwe bikin. Yanî niha em dinêrine yanî mafekî ku ji bo parastina jin hebe di hindir Sûrî de hetanî niha tune ye. Yanî parastinekî ku jin xwe bispêrê ku hîronî em bêjin ev doz di hindir zagonên Sûrî de yanî hetanî niha ti rol û ti misyone sereke yanî di vê derê de ji bo parastina Mafê jinan em dinêrin tune ye ve ji bo nave yekê jî ku hîronî wezaretekî ku jinan biparêzê di hundir em bêjin sîstema Sûrî nû de ew jî careke dînê wê xwe bispîrê gelek tiştan e erînî û careke dînê rêkeftinên hane ku têne meşandin helbete bi va rêkeftinana wê Sûrî ber ve Sûriyekî demokratîk, ber ve Sûriyekî azad, ber ve Sûriyekî wekhev, ber ve Sûriyekî edalet bimeşê. Ji ber ku hîronî ti rol û misyonekî esasî didî jinan ku ew jî dikanibin tecrûbî hane ku heyî, mesele bi salan e ku li vê derê sîstema Rêverberiya Xweser, sîstema Bakurrojhilatî Sûrî ku dida meşandin sîstemekî me got tevahî jin di nav xwe de hewandibû û sîstemekî ku bi rastînî projeya jin pêş dixist, nêrînê jin pêş dixist. Yanî di vê derê de destkeftî. destkeftiyên hane ku me bi dest xwe xistî bi rengekî sîstematîk, bi rengekî demokratîk, bi rengekî wekhev, bi rengekî edalet li vê derê hetanî roja me hîro jî em dinêrine tê meşandine. Ku hîronî jî ti em bêjin jinan bê rol, bê mîsyon bikî bi rastînî jî wê Sûrî ber ve xeteriyakî pir mezin herê. Di hindir va destkeftiyên me hane ku me bi dest xwe xistî de jî em e gelek tişt winda bikine. Yanî ji bona vê yekê jî pêwîst e sîstem, pêwîst e komîteyên hane ku têne avakirin, hîronî behsa rol, behsa parastin, behsa mafê jinan di hindir destûrî nû de pêwîst e di vê derê de bê çêkirin û sîstemekî ku ji bo jinan biparêzê di alî guftugoyên ku dewletê re têne çêkirin helbete hevdi bigirê. Li ser vî esasî em jî careke dînê Dengê xwe digihînîne tevahî jinên Sûrî ku em hîronî bi hevdi re sîstemekî wekhev, sîstemekî edalet, sîstemekî ku jinan di nav xwe de dihebînê, Sûrî berve Sûriyekî demokratîk, Sûriyekî azad, Sûriyekî wekhev ku em bibin.